Vana bi navê Komela Nûbihar helbestvana Kurd Mizgîn Hesko xelat dikin û vê xelata xweşik ji bo berhemên wêna diyarî wê dikin. Hozana axaftinê din Mizgîn bê hestê wê li beramberî vê xelatê çi ye? Dema we xweş bê. Bi rastî ez her tim helbesta dixwînim vê derê wekî her sal. Nizanim çi bêjim. Şekî hestê min tev li hev bû bi rastî wek surprîzeka gelekî xweş bû jî. Lê ez bawer dikim îro ez bêjim belkî zû bû jî. Ji ber ku îro bêhtir bêhtir ev xelat wê bi belkî bêhtir barekî nizanim. Barê min pir giran kir. Xelatkirin bi rastî her çendîn tiştekî xweş e û nexasim belkî ev xelata duwem jî min standiya. Min par jî xelatek girt ew jî ji bona salvegera Seydayê Cegerxwîn bû. Lê belkî xelat ji aliyê hevalê nivîskar û ev kesê rewşenbîr û hunermend çi xwe û birayên yanî bi rastî wateke xwe gelekî kûr li ba min heye. Bes bi xelatkirin jî kê bi rastî berpirsiyariya wa berpirsiyara min zêde kir û ez nizanim çawa çi bêjim. Gelek gelek spas ji bo kombenda Rojnamevan û nivîskarên Kurd gelek spas ji bo komelan û buhar bo hevsar bi rastî ew jî westanekê pir giran buha dikin. Gelek spasiya we tevan dikim bi rastî hestê min tevlo hebe hinekî niha ez çi bêjim. Gelek spasiya we barê min giran kir bi rastî. Pîroz û mimbarek be. Bi hêviya bêşek sala bê wê helbestvanek Zanîn mêr, jin ew jî bê xelatkirin û ana bû çaxê bênvedanê.